Ji bo jixweberiya Cibirî, bi navê Cibirî ez dixwazim ewilî gazî lîstikvanan bikim. Birêz Kemal, Mesûd û Elvan kerem kin. Birêz Kemal tu li ortê rûnê û her du hevalên me yê din jî li kêleka rûnên. Xêr hatin. Me got merheba. Merheba nav xêrê de. Belê meyvanên ezîz. Di vê jixweberiya Cibirî de Kemal wê moderatoriya panelekê bike. Di vê panelê de du pisporên me hene li ser mijarekê pispor in, du zimanên cuda diaxivin û ji hevdu fêm nakin. Lê belê moderatorê me Kemal ji her du zimana jî fêm dike û ji bo mêvanê xwe wê ji wan wergerê bike. Belê birêz Kemal. Ji bo nîqaş, ji bo çîroka me, ji bo jixweberiya me derkeve mijara te kêzik. Dema li ser pişta xwe diqelibin çima nikanin xwe rast bikin? Belê? Yanî mêvanên ezîz, bînerên ezîz, mijarên me em dixwazin tiştên absurd, tiştên komîk jê derkevin. Yanî tiştên rastî em nafikirin di vana de. Ji bo programa me em dixwazin tiştên absurd bila nîqaş bikin. Ji ber wê mijar baş e xet serê we? Baş e, pir mijareke pir girîng e. Belê, hûn amade bin, kerem kin. Yek, du, sê, birêz Kemal dest pê kir. Dema xweş be bînerên hêja, îro dîsa em bi bernameyeke din û bi mijareke cuda dîsa pêşberî we ne. Mijara me ya îro dîsa mijareke gelek gelek girîng û balkêş e. Li ser vê mijarê du heb mêvanên min hatine ji welatên dûr û cuda hatine. Belê niha ez ê ji we re mêvanên xwe bidim naskirin. Li kêleka min ji welatê Brezîlya Profesor Doktor Ferzende Bargiran serçava re Erê serçavê te neyşe. Û dîsa li kêleka min destê çepê Doçent Doktor Xaltiya Dilşa ew jî ji Arjantînê hatiye serçava re hatiye. Biborin, biborin. Dibêje ez jî profesor im, tu çima ji bo min dibêjî doçent? Lêborîna xwe dixwazim. Berê ez hema dûr û dirêj nakim û dest bi mijara xwe dikim. Birêz Bargiran, gelo dema kêzik li ser piştê diqulibin çima nikarin xwe rast bikin? Alo. Belê, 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 belê. Dibêje ku dibê heta ku em werin ser mijara kêzikê û qulibandina wê û rastkirina wê dibê gelek gelek wext lazim e. Divê em hê bi dehan nan bixwin, divê bi salan dem derbas bibe ku em werin ser wê mijarê. Ev mijar wisa bi yek carekê nayê ser çarerastkirin. Problem û divê mijareke akademîk e rasterast dibêje. Aha, ya dibe temam, tu bi salan jî bixebitî, tu bi mehan jî bixebitî, tu bernameyê xwe yê akademîk jî bikî, lê dema ku te nikaribû ew, ew kêzika belengaz û reben nikaribî rast bikî, a bi xwe dixwazî sed sala bixwînî, çi, çi kêrî çi çekî. Ah, dibê tu tu xwe çi dihesibînî? Dibê dibê Arjantîn li ku, dibê karê me yê vira zanîngeha me ya dibê Brezîlya li ku li ser vî karî ho ho dibêje. Ya dibê tu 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 xwe dibê tu tu çi dihesibînî dibê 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 meriv bi welatan û bi nizanim çikan henekê xwe dike. Tu berê tu berê dibê bejin bala xwe binêr. Duyê tu a mesela tu dikarî nigê xwe wiha bikî. A de ez te bibînim. Ha ha te ha kir. Wê çaxê jî dibê tu yê bikaribî kêzikê rast bikî. Ah, dibê çi ferq dike? Ha min nigê xwe ha kir, ha min ha kir. Ha rabûm ser xwe, ha min axaftin kir. Mesele dibê mijara mijar tu çi dest û niga û nizanim ew ka dilîzî dibê. Tev ji vîya berde, divê ji bo akademiyekî, akademîsyenekî şerm e dibêje ev tişt. Qelon. Ya dibê tu temam tu van tiştana dibêjî lê van tiştê tu dibêjî dibê li hewa dimîne. Teorîk dimîne teorîk. Mesele pratîk e pratîk. Here raste rast qade bixebite dibêje. A ewqas ewqas hêsan e dibêje. Teww. ما كنت قلت ما تشجع هم اللي كل كنت خرب ولا ولا كنت اقري كل Ha mêvanê me dibêje ku Wê here tu li ciyê xwe bike. Tu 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 li ku kêzik li ku dibê. Tu berê here li ser kêvroçkan dibê bixebite. Hop. Aha, aha, dibê tu dema tu van tiştên girîng tu nebînî, tu nikarî kêzikekê awha jî bikî. Tu wisa ha hala ciyê xwe rûnî û kêzikê nizam ha bike. Kêzik dema dibê wa bû tiştekî nezanibî dibê tu dixwazî 150 kîlo bî jî nikarî wê kêzikê bi awa bikî. Ama dema ku vî karî bizanibî dibê tu ha derê Nêzî wî dibî û têkiliyek daînî bêhna wê didî û çawa atmosfera wê bibe ema xwe bi xwe dibe aha radibe. Ew kêzik radibe yek tê, yek din tê, yek tê. Bi dehan tu dikarî bi wê zanista xwe dibê bi dehan kêzikan rakî û bifirinî, rakî û bifirinî jêr. Yanê vê ev kar ne karê zorê ye ha. Dibê ber çavê we ewqas kêzik ser piştê radikevin hûn derin xwarina xwe dixwin hembilo hembilo terin dilîzin hembilo hembilo terin dilîzin û dibê weke futbolê ya dibê ava karê ew ê dibê ê Brezîlya tu çûyî wê dere tu reqsê dikî va kar dibê karê Pisporiya kêzikan e. Te çi xwend? Ha jî hadi jî min re bêje ha. Çi wisa belê? Xwe re were zê. Were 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 besê bê. Tamam. Şo bile besê. Tu nîşan bide. Tu nîşan bide. Belgeyê xwe nîşan bide. Hadi. Belgeyê xwe nîşan bide. Aa dibê dibê tamam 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 rast e. Tu dixwazî ku min ew bikî lê belgeyê min li min de dibê gerek li ser min bûna lê çenteyê min de maye. Ev belge çi ye? Pratîk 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 ha. Heza me ne becele. Ha. Or wuşt. Ha. Wal wuşt. Ha. Wuşt. Wasa mala mala mala. Aa. Ha. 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 Mala mala zeli. Aa, dibê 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 ku te ê te belgeyek te tune ez zanim rûyê te jî diyar e. Dibê min aha ez dikarim vira belgeyek derxînim, vira belgeyek derxînim, ji vira belgeyek te hata dikarim wan belgeyan, wan dîploman, wan sertîfîkan, wan ewikan hemûyan bînim vira nîvî jî bila yê te bin dibêje. Rejî jî min îkaz dike dibêje zû ecele bike. Tamam tamam tamam. Dibê dibê ez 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 heta ku xwarinê nexwim hişê min nayê ser min. Heta ku xwarinê nexwim hişê min nayê ser min. Henekê xwe bi dîtina min meke dibê. Tamam. Ev tişt tiştekî din e, xebata akademîk tiştekî din e. Tamam biborin îkaz dike. Belê. Tamam. Berê ez êdî em digihîjin dawiya bername. Divê deqeyeke din dikarî maf bidê min divê ji ber ku ez ew ji du deqa dixwaze. Tamam divê du deqa ji bila te bin. Tamam tamam. Divê ama ez ava du heb çîkolata didim te tu bixwe ka tu dikarî vî karî bikî nikarî. Tamam divê bila çîkolata jê te be kî be bûmbar jê te. Divê tu wî gudarî meke min gudarî ke. Em hatine vê derê weqa rê hatine. Ama em qesrê hatine vê derê dibêjin. Biborin rê. Dibe em qesrê hatine vê derê xebatik akademîk biaxivin ew bikin tu dibê tu qala çi dikî ew xala xwarin û kî be bû mare nizam. Berê mîvanên hêja erê. Aniha tamam çareserî bigihîjin çareserî berê ez ê berhev bikim. Birêz birêz birêz. Rejî îkaz dike dibê temaşevanên me gelek xemgîn dibin ev mijar mijareke girîng e. Berê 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 kerem bike. Dibê ez bi heta îro dibê bi dehan beşdarî bernameyan bûm li min yekî wisa wekî wî agresîf û dûrî mijara axifî min tiştek nedît. Tamam, madem wisa dibe ez devê xwe digirim, a bila ew zanîna xwe bila bizanime. Belê, li gor çareseriyê tiştekî hevoka dawî dixwazim ji devê we bigirim. Em vê mijarê çawa çareser bikin? Belê. Erê, bi rastî jî tiştekî pir pir muhîm got, gor li gorî her welatî kêzik Forma wan cuda ye, erdnîgariya wan cuda ye, li gorî wê divê mêrik însan nêzikî wê meselê bibe. Ya na divê nikarî tu wan ew ê ku qulibî tu nikarî rast bikî. Divê tu xwe dikirînî ji xwe dikî ew. Divê kêzik kêzik e, li her welatî kêzik kêzik e. Ha li ser axê, ha li ser bêtonê, ha li ser çîm tu çi tu xwe diçirînî ew qasî. Berê mêvanên hêja em di navê rewşa aloziyê de, di vê rewşa xirab de, di vê nava sîstema modernîteya kapîtalîst de vê mijarê çawa çareser bikin? Belkî em ê di bernameyeke din de li ser vê mijarê, li ser kêzikan û li ser xwezayê em ê dîsa bên ba hev. Ser sere û ser çavê me. Ser sere û ser çavê me hatî. Belê bînerên ezîz, em gelekî spas dikin ji bo lîstikvanê me hêja, ji bo lîstika wan ji xweberiya cibirî. Em vê hefteyê jî gihaştin dawiya bernameya xwe. Em gelekî spas dikin ji bo bînerên me yê ezîz. Ez hêvî dikim rojên bê nexweşî, azadî û aştiyê de em ê hevdu bivînin. Di holê de em ê van bernama bi hevdu re ava bikin. Spas mala we ava, ser sera ser çava.